Zêdebarî pêşkêşkirina xizmetguzarî û hewcedariyên cuda cuda ji bo penaberên nava kempan, lê wana pirsgirîkên xwe jî hene di dem û qonaxên cuda cuda yên jiyana penabertiya wan de. Musaedat hingî kêm hene, munezemat paşî barî paşî noka zor musaedat anîn nav kampê bes êsta pişkî kêm e û sebebê no bazarê nav kampê pişkî eşî hinkî giran bûne û sebebê neke pare niye û bazar niye. Ji bal xwe jî ve endamekê civata Kempa Gewrgosik ya penaberên Sûriyeyê behsa wan xizmetguzarî û alîkariyan dike yên ku ji bo penaberên nava kempan hatine dabînkirin. Gel merkez hatin avakirin, hinek jê merkezaya polîs hat avakirin, merkezaya misteşfa hat avakirin, medrese hemî û gutî hatin avakirin polê yekê heta teqrîben ya 12 hemî tê de havat avakirin. Hinek dî merkezê îctîmaî jî henin wek îdare kempê û îtfaiyê va tiştê dî jî henin. Bes gazindê xelkê ji ber vê yekê hinde car xedemat pişkî kêm in, heger kêm pişkî kêmayî tê de çêbit an şaşitiyê çêbi ji ber vê yekê gazindê xelkê henin. Ji aliyekê din ve Hikûmeta Herêma Kurdistanê û heya radekê ya Iraqê jî û bi taybet rêxistiyên navxweyî û navdewletî alîkarî di warên cuda cuda de pêşkêşî penaberan kirine. Lê gile û gazindên penaberan di niha de ew e ku rêkxistiyên navneteweyî heya radekê xwe vekişandine ji pêşkêşkirina alîkariyan. Mutter dibê ew kesê penaber bi rêke dî re bifikirê. Yanî heger rêka derya Ewropa bê berê xwe bidê Ewropa yan careke dî xwe vegerê Rojava di nav metirsiyê de fe ev jî dibê mişkilek ji bo hemû penaberan. Em daxwaziya me nû ji hemû rêxirayê nav dewletî bin, terkîz bikin ser warê tenduristiyê de û warê telîmê de bi rastî. Ev gelek ji me re di vê merhela niha de gelekî yanî pêdiviyê me bêhtir di vê merhelê de pê hebûn. Bes mixabin ew rêxirawa exlebê wan yekê di nav kampa de xwe kişandin fe bi rastî barê penaberan gelek zehmet bûa. Tê zanîn li gorî amaran bêtirî 240,000 penaberên Sûriyeyê li Herêma Kurdistanê hene ku bi ser deh kempan hatine dabeşkirin. Ji wê hejmarê 40 ji sedê ya penaberên Sûriyeyê di nava kempan de dijîn û 60 ji sedê jî li derveyî kempan dijîn. Ehmed Zêbarî, Dengê Amerîka, Hewlêr.